Tu zanî bira piştî siqûta a nîzama Sedam Husên 2003 menteqê di ma tewacedê dê zîdiya weke Şingal, Şemal, Til Izêr, Qêrewan ev menteqe hemû cîha weke qaymeqam îdare weke mudera newahî mecalisê eqdî ew newahiya ve meclis qeda meclisa a Şingal û meclisa a Til Izêr û Şemal ev hatine danîn ji qebelê cihekî mueyin û mizan qebelê Hizb Demokrat Kurdistanî wan ev menteqe bi rê vedibir. Aliyê îdarî jî wan bi rê vedibirin û aliyê êd emnî jî hemû li bin destê wan de bûn. Ew îdare wextê hate danîn lazim e îdare bê ferq û cidayî bişixulê ji miletê xwe re, ji menteqa xwe re bê tefrîqe û bê virde wirde. Bi rastî mixabinî ve yanî gelek tişt çêdibûn ji menteqê re illa ev rêya a cihê ê siyasî ê ew îdare danîn ev rêya wî cihê siyasî no ew emel bi rê ve çû. Bêj me te weke munezematê însanî weke îmarê hemû elaqatê hizbê ve girêdayî bû. Taban sê heyva heşt 2014 roja reş bû. Roja dinya û alem hemû zanê ev ferman bi serê miletê Êzidî de hat. Em dibêjin rojeka reş bû. Li wê rojê de guh û çavê ê hiqûqilînsan nîn bûn, hatine girtin. Ev tiştê hatî serê ê miletê Êzidî. Yanî bi rastî kabinê kê tehekum menteqê dikir ew mesûliyet hemirîn. Û ez bêjim te xilala vê rojê de ev fermaniya hatiye serê miletê Êzidî. Ez bawer dikim bi zêdetirî 20 hezarî heta bi 30 hezarî bûne qurbanî weke şehîd, mefqûd, êxsîr. Heta niha jî teqrîben 3000 dag û xwişkî me zarokên me et windane mesîrê wan î meçhûl e. Em nizanin çi halê wan e. Li destê van kafira de mane û windane jî. Yanî heta roja îro jî ez bêjime te yanî yek însanek hat bê hesibandin ne ji Mûsil ne ji menteqê ez min nebihîstiye yek însan hat bê hesibandin ji ber vê îbadê. Û teban ez bêjim teqrîben 85 gor jî gorê cemaî berî sê heşt li nehê meha şeş 2014 Yanî quwatê Iraqî li menteqê de bûn. Ez dibêjime te li Mûsil, li Tel Ehfar, li Beac, ev derdorê me hemû quwatê Iraqî bûn. Li vê tarîxa min gotî ev quwat hemû winda bûn. Li aliyê me jî li menteqa Şingal yanî quwat hebûn, quwatê eskerî hebûn, ê Iraqî hebûn û quwatê dîtir jî hebûn. Yanî van quwata hemûkê dev ji menteqê berda û heta roja îro jî Ez dibêjim kes nehatiye hesibandin. Lazim bû kabinê kî cihê emnî bê, kî cihê îdarî bê, heçê ê menteqe weke bi zimeta wî bê û teqrîben ji 2003 heta 2014 yanî 11 sala ne kêm bû, wan îdara menteqê dikir, wan himaya menteqê dikir. Kabinê kî cihe bê, heke ji aliyê Kurdistan bê, heke ji aliyê dewletê bê, lazim bû ew ew ji tuhê xwe derêxin, ew xweya bikin. Sûcê kê ye? Yanî heta roja îro jî lêpirsîneka ji dil çê nebûye û muhasebeka kesekî nehatiye kirin û bi seda hatine girtin jî DAIŞ ê di menteqeyê de û hinek şihûd jî li ser çê dibin mixabinî ve têne berdan. Yanî vê halê yanî em yekser ê dîfaa kirin vî çiyayê pîroz de mayî û berxwedanî kirî ji roja sê heşt û heta niha jî hinek camêr hene mistemirin li berxwedaniyê û dîfaa axa xwe û erdê xwe û erd û şeref û namûsê xwe. Yanî mixabinî ve û eyf û sed mixabin jî ew ê wisa bibine a metlûbê madde erba irhab û ê DAIŞ'ê hatiye a hicûmî ser miletê Êzidî kirî û hicûmî Şingal kirî û hicûmî î dehê cara hicûmî î derdorê çiyê kirî çiyayê ê pîroz hê ew niha îro hiqûqê xwe dibe. Heke di kuştî bin jî ew DAIŞ'î van hiqûqê şehîda biriya. Heke di winda bin jî hiqûqê mefqûda birine. Û ew bûne xwedan heq û em bûne xwedan neheq. Yanî heta niha ethedda dehê hezara şehîdê me henin, mefqûdê me henin, windayê me henin. Zêdetirî mecmûê wan bê zêdetirî 30 hezarî jî. Heta roja îro jî yek nizanê ededê wan çend e. Heta roja îro jî yekî bi tinê jî heqê xwe nebire. Heqê şehîdekî nebire. Min em jî Iraqî ne. Em jî li ber vê axê de hatine kuştin, li ber vî wetenî de hatine kuştin û ba bi sedê sale em dîfaa vî wetenî dikin. Bi rastî heyne yanî bi deha jî ewaîlê di merûf henin li menteqa a tabê Şingal, li Beac, Qêrewan, Tillahfer bi dehê di aîla henin. Malbatî ve wextê qaîdê 2006 û 7 û 8 û heta gehiştine a wextê DAIŞ jî 2014 bûne DAIŞ. Yanî hinek aîle hene. Di do û sê û heta bi şeşa û deha eynî wê aîlê weke bira kurmamê diyek û dîtir çê xwe fecirandî çê hatiye kuştin li şerê ê quwatê di emniyê Iraqî de wextê çiyê hicûmî ê quwatê ê di êzidiyat kirin enî hatine kuştin û DAIŞ'ê sedî sedin niha ew bûne xwedan heq û ew tesrîh emniye ew li dina A weke gotî xelkê xwe û cînar û menteqê xwe. Hinek jê şiyûx in, şiyûx eşaîr in. Ew şêx wextê tezkiyê bide a yekî, îtiyadî heke DAIŞ'î jî bî wê ê muezzez mukerrem. Eyf û sed mixabin, yanî ew ê di wisa ê di mucrim, ê di kafir, ê zalim bûne xwedan heq û ê di şehîd, xwedanê şehîda û xwedanê tedhiyata û xwedanê dîfaa erd û şeref û namûsa xwe kirîn ew bûne metlûb. Eyf û sed mixabin. Yanî hinek halat hene me bi çavê xwe dîtin. Em li vî çiyayî de bûn. Bawer bike yanî heta cinazê wan jî me dîtin. Quwatê Êdiyebeşê li menteqê di Şiro û Sikêniyê wan hatine kuştin. Cinazê wan me dîtin. DAIŞî bûn ji ewaîlê merûf bûn. Hewiyet wan ê DAIŞ'î jî me bi çavê xwe dît, me xwendîn û hewiyet wan ê şexsî jî. Na ew heqê wan ew bûne şehîd û xudan heq. Heyf û sed mixabin û ew ê dîfaa kirî û bi ruhê xwe teberruh bûyî, bi ruhê xwe dîfaa a Şingal kirî, çiyayê pîroz kirî, niha ew wî metlûb a. Yanî ka dinya û alem, ka hiqûqil însan, yanî ka ê xudan esil, ê xudan xîret, Ê xwedan zemîr û şeref kar lazim ev tişt bête safîkirin. Ez dibêjim 2015 Berlemanê Iraqê sewitan ser Şingal bi navê Şingal sewitand ennehu Şingal medîneka merkûb e. Wextê ser navê Şingal bê ferqî heye. Yanî wextê gotin medîna merkûb e. Bes wî berlemanî heta roja îro jî ji 2014 heta van 2020 Ne sewitandiya ser cînosaytê ê miletê êzidî. Bi navê êzidiya tişek ji êzidiya re xas nehatiye kirin. Heyf û sed mixabin dewleta em tê de va sedê sale em tê de dieyşin. Yanî wextê ê dîfaê wê em yanî muwatinê reqem yek in. Ema wextê ê hiqûqê me bê em muwatinê derca sê û çarê ne. Yanî bi rastî ev tiştekî gelekî bi zehmet e û lazim bû hikûmet heke heba siyada a dewletê heba siyada Iraqê heba. Ê dewletê serî yanî lazim bû berleman qebûl neke vî tiştî. Wextê dewletê Ewropî û yanî ew cînosayd bisewitîn û ev fermana a hatiye serê miletê Êzidî yanî bête sebitandin ji tarîxê qadim re dinya û alem hemû pê îtiraf bibe ev cînosayd ev misteheq in ev hatiye serê wan bête sebitandin. Û em li Iraqê de dieyşin û li Iraqê de li erdê Iraqê de ev malmîratî, ev malmîratî, ev ferman hatiye serê me. Heger nesewitîn cînosayd yanî bi rastî tiştekî gelekî bi eyb ye ji hikûmeta Iraqê re û serwerê Iraqê re. Teb'an wextê cînosayd hate qebûlkirin heqê me hemû tê tedemenandin. Heqê miletê Êzidî, heqê şehîda, heqê êxsîra, heqê mefqûda, heqê îdarî, Yanî çend hemû tê de xebitandin tiştek bi tune naçê. Bes ema heka bi weke salfekê bi beyaneka stinkarê bidin û çi bi ebrê îhtiyadî wextê ew îtirafê pê nekin viyê hatiye serê me bi rastî zehmet e. Tabian wextê cînosayd hate tebiqandin û hate sewitandin û rismî rismî hate xebitandin li Iraqê de îhtiyadî lazim e vekolîn lê hebê. Yanî ka gelo çima Li vî wextê de ev ferman hate serê ê vî miletî. Gelo çima weka a a miletê li dîtirê di Iraqê de her ê ketîne bin destê DAIŞ. Çima yanî ji wan bitir te'del mekirin. Yanî weka miletê Êzidî te'del li ey însan nebû. Yanî şerefa me nehiştin. Yanî namûs, mal, tiştek me nehiştin. Zarokên me ser jê kirin. Xwedanê di aîla diyarî diyarî aîletê di wan, diyarî qîç û û jinê di wan bi seda remî kirin, ser jê kirin û wan zaroka Li babê xwe dinêrî wextê serî wî jê dikin wextê remî dikin. Lazim ev tişt heme bête sebitandin û bête weseqandin. Belkî wextê ev hate sebitandin û hate weseqandin îhtîmal yanî hîmayek tiştek em hiqûqê xwe kamil biserin hîmaya me ji me çêbibe. Hîmayeka duwelî ji me re çêbibe. Fî sebîl ya ev halatê çêbûn sê heşt 2014 ya neyê tekerran. Gorê hatîne xweyakirin Teqrîben 85 a 87 gor îthatîne xweyî teqrîben 85 87 gor îhatîne a weteqandin û xweya kirin. Pa ez bawer dikim bi seda gorê ê nehatîne xweya kirin jî hebin, gorê cemaî hebin heke li daxilî erdê Iraqê û heke xaricî erdê Iraqê. Pa vêca mixabinî ve eva bû heşt sal e heta nuha jî heta roja îro jî yanî îhtîmameka cidî îhtîmameka ji dil bi van gora jî nehatiye kirin. Eyf û sed mixabin, yanî heta eserê hestîka nemaye. Çê avê birî, çê heywanata birî, çê şewitî, yanî bi vê halê jî ev tiştekî wazih e, delîlekî sabit e. Ev jî yanî cînosaytê me, te'dil cînosaytê me dê bi, te'dil li miletê êzidî dibê, te'dil fermanê dibê wextê eserê hestîka nemînê winda dibê, heqê me winda dibê, heqê van şehîda winda dibê. Hinek gor ji vanê cemaî hene yanî li daxilî î ewşê ê hinek mal hadene. Zin kêf ev aîle wê vegerhê li daxilî î ewşa wî de ya li ber derî wê hewşê goreka cemaî hebê. Va gorek heye li menteqa goreka cemaî heye va goreka cemaî heye li menteqa Hemedan. Yanî aîlek kamil yanî eyf û sed mixabin teqrîben sîh nefsî sîh û hinek nefs e bes sê pîrek û di sê zarok mane ew gora li ber mala wan de heta niha ne kehreba wan heye xanê wan fecirîne xedematê di wan nîn bi rastî yanî zilam çê wextê vê aîlê de dibîne giriyê zilama tê va bi deha gorê di wisa hin li derê di şaria de ne li nêv gunda de ne li nêv mala de ne Yanî el mefrûz sala berî her şeş heyvê berî ev gorê di wisa ê derê mala de û vê yanî cihê bi zehmet ji ber çavê ê aîletê di wan lazim bû heleka cidî lê hatba kirin û bi zûtirîn weqit jî ev gor hatbana a helek lê bûba. Pa vêca yanî ev jî nuqteka delîlekî thabit e biyen cînosaydê me çend çû yanî tiştê me tête feqidandin, tiştê me winda dibê. Eserê ê fermanê winda yanî Netayicê di wê winda dibin wextê wextê ê nuqat û ew ê muteliq bi fermanê ve heke hatine windakirin îtiyadî ferman jî tête windakirin. Cînosaytê me natebiqê. Tu zanî êzidî miletekî belengaz in. Em bê kes û bê xwî ne. Bi rastî heke niha neh deh dewlet derdorê me ban û piştevanê me yê diban me yê heqê xwe birba me yê hesabê xwe ji her kesî xwestba. Bes vêje bi eyf û sed mixabin Ev tiştê hatiye serê me jî bi rastî berî fermanê heke 5% dijminî me hebûn, piştî fermanê ev mal mîratiya bi serê miletê Êzidî de hatiye, niha ji bûne 95 dijmin, pênc dostê di me ne. Heyf û sed mixabin bes her rojekê Êzidî, miletê Êzidî îrada wan heye. Ew bi xwe wê heyfa xwe bin. Her rojekê wê kî însan bê, kî cîhe bê, Kî destê wî li kuştina a dak û xûşkê me û ixtisabkirina wan û malmîratiya a efserê miletê Êzidî de hatî, kî însan destê wî tê hebê her rojek wê hesabê xwe de.